heta wê bendavê û te li wê derê li mêş kir. Ji bo çi bi vî temenî û te çû li wir li mêş kir? Ê me qe me zarokê me giş li wir niha, miletê me giş li wir û giş di bin topa de ne. Em li wê de man ema her deqake di gurm û gurm û gurm û gurm û li wê de kê me dît cenazê me dihatin me şehîdê me dihatin. Xortê me li wir bûn, qîzê me li wir bûn erda me yê. Îcar çira em ê li mal bisekinin? Me nikarî bisekiniya me. Gişa ku emrê te tê li wan bele be wê niza min got bele bi nebe ez ê herim. Û ji me rê emrê min bû 20 salî. Ji min heye ku temenê min 20 sal e dema min berî da bendavê. Fewziye Hacbirko bi temen 73 sal û li Qamişlo dijî. Dayikek welatparêz û şoreşger e. Tevî temenê xwe yê mezin û nexweşiyên wênî heyî, lê wê ji xwe re nekir kelem û di şerê li bendava Tişrîn de berî dawir û li ser bedena bendavê li mêj kir. Zilmekê van zaroka vî van xorta van qîza bi çi ta çi heqî wî heye ma em çûne erda wî wela em li erda xwe ne îşê xwe em cê nayînin îşê xwe me cê nanî bera îşê xelkê ji malê wan de bi qîza min ji xwe wijdan û demîrî tune bera wijdanê xwe piçkî bifikire hepiçkî hema piçkî tê difikire ji te xalekê ji Quranê fêm bike bera zanin bê çi heye. Jinê me hebin ki herkê kulê xwe bê tiştê xwe berê bêjin winda nebe tiştê me bên zarokê me. Dayika welatparêz bi vî temenê xwe pirtûkek bi navê Serpêhateya Jineke Kurd çêkir ku di nava wê pirtûkê de jiyana xwe ya tijî ket, zehmetî, êş û tekoşînê tê de vegotiye. Wê tê de behsa kurê xwe yê şoreşger jî kiriye. Çiyê bû ev jî rast e min gotim Cûdî Aldar da tişkî çêdike feqîr û tim bi kara meşgûl. Ev jî serok tê destê wî çûbû. Min zarok bû wê çaxê. Ev jî ez û bavî û xalî çûm Libnanê cem wî wextê pişt destî çûbû Libnanê bû. Yadê Fewziya li Şam û Libnanê du caran Rêber Abdullah Ocalan dîtiye û niha jî tenê hêviya wê ew e ku careke din Rêber Apo azad bibîne. Ê bi Xwedê min dixwaze bibînim gelek ezab xwar îsal 27 salê wî hefsad û ka ma ne ji bo vî miletî ma ne ji bo me yî. Ma ji bo kê yî? Ma ji bo qîza xwe yî, ji bo layê xwe yî, ji bo ca xwe yî? Na, welleh ji bo me yî. Demîrê me heye, em zanin bê ji bo çi yî. Hev qisa teab kir ew jî ma. Ev zarokê me yî çûn ma ji wî ne çêtirin. Yanî ne mal be çavê me xuya yî. Hema ew bê berdan teaba van şehîda îşallah li erdê namîne.